Êdî piştî ketina desthilatdariya Beşar Esed di nava Sûriyê de hêdî hêdî ew çîrok têne vegerandin evên zulm û zoriya wê desthilatê bi ser xelkî de hatî. Gelek nihînî renge bêne keşifkirin, bêne zanîn ka çi li ser dema wan hatiye kirin. Ya nûkeya giring e çi qonaxeka Sûriyê ye, ev qonaxa nûke çi paşerojeka wî welatî diyar dike. Vê mijarê bi giştî li ser asta Rojhilata Naverast jî em digel Doktor Radwan Badînî mamostayê zanîngehê em dê beheskîn. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Zor zor spas kak Jivan kêfxweş im. Doktor ez bawer dikim ka çend dilê mirovî xweş bit lê dîsta jî rewş ya hestiyar e. Mirov du dil dibit. Sûrî ne Sûriya berê ye. Xelkê Sûriyê ne xelkê Sûriya berê ye. Ebû Mihemed el Cûlanî ne Ebû Mihemed Cûlaniyê berê ye. Zor rast. Bi cih ma yek yek em ser vana pirastîn. Rastî ya êkî em ser kesatiya wî Ehmed Şerh em pirastîn. Nûke hatîne vî şêweyê xwe nişandin û karekê baş hatiye kirin desthilateke zordar nemaye. Rastî jî em dilxweş bîn eva berê mêşkê me de ser bo nimûne ser kesatiyeke hosa paşerojê de dê geşbîniyek bid bo Sûriyê ji bo navçeyê jî bi giştî. Bi giştî zor zehmet e ku mere bi wek awakî çi dibêjin awakî zor muhedded dibêje wê ka çi bibe. Tiştê ku bû bi awakî şeklî em hemû zanin. Navê kudîtayê, navê şorişê, navê înqilabê çi dibe bera bibe. Ew ê tiştê ku bû em ji sîstemekî gelekî xwînmij em rizgar kirin. Lê ev kesê ê ku genç ê hatine şûna wan aya karin dilê me xweş bikin ku tiştekî wek bêje di ceba wan de heye tiştek li gem wan heye. Pêşniyarê wan wê baş bin bo ferdê Sûriye bo cema bo Sûriye wek komelge û bo bo ême bo wek Kurd. Ya hemû pirsin. Ber ku ew şexsê Mihemed Ebû Mihemed Colanî wek em zanin sîretek wî zor nasraw heye nav hemû miletê Rojhilata Navîn û nav Sûriyan bi taybetî. Wek kesekî tundraw, wek kesekî endamê Qaîde, endamê şer û alîkariya DAIŞ kiriwe. Yanî li nav çend navê xwe jî guhertibe û ana ji dîsa navê xwe dîsa diguhere. Evana heme siyasetin karên ji bona katîne qinayê xwe diguhere heta ji li berge xwe jî guhert û riya xwe û şaşka xwe jî guhert. Evana hemû siyasetin pê wek dibêje derdikeve xwe nîşanî hinek ji milet hinek ji miletan pê qebûl dikin hinek vê van gorankariyê dike lê hinek jî dimînin wek dibêje pirsê wan li ser dahatuwa wek dibêje nerînê wî û bîr û boçûnê ji bo dahatuwê Sûriye. Tamam. Bes doktor vêrê xaleka diya heye ew jî tu bêjî êdî vê carê girentiyek hebe bi rastî mafê mirovayê parastî be. Çunkî nûke mesela bo nimûne Fransa, Almanya jî hizir tindê de dikin ka çawa teamulê gel desteya Tehrîrê Şam bikin ne ya berê ya nûke. Taybetî jî mercên wan hene. Amerîka hizir tê de dike ku navê Ebû Mihemed bîn te derê ji nava lîsta terorê. Yani ev pêngavên giring in. Tu bêjî gerentiyek hebit Ku ev teamula hosa ya welatên weke Amerîka, welatên weke Ewropayê digel vê babetî berev baştir bînê ve biçin. Walla ew her divê danûstandin hebe. Mademê ekterekî serekeyî, mademê ew hêza pêwîst kom kir, demek taybetmendî wî hene, îmkaniyet û derfetê wî hene rolek em bêjin ji bo guhertinê bilîze. Ew rol jî lîst. Bi şêwekî cedîr yanî pêş hemû kesî isbat kir kare ew sîstema xwînmij wek min got bide alî. Lê gava di dua je çi yê? Ême ne kafî wek min wek bêje sîre ne tenê ez sîre her şexsekî her roşenbîrekî her siyasetmedarekî kurd yan jî sûrî bi giştî yanî bi kitêba têrê nake ku tu binivîsînî. Ez bi xwe bû 47 sal me Sûrî derketim. 47 sal. 47 sal. 47 sal derketim û hîna careke tenê ez vegeriyam. Ew jî ne wekî Sûrî, ne wekî hew niştîmanî hewelatiyê ew welata. Wekî keseke ecnebî bi vîza bi pasporteke ecnebî ez çûm. Demek yanî. Ewende sal çendîn û çend jenerasyon wek bêje nûyên nû peyda bûn navê wan li min kirin û wan dîtine. Bavê wan rî li min kirine zarokê zarokê wan çêbûn. Yanî gelek nifşek kamil derbas bû. Îca ê min dîse wek bêje xweşbextane ez ji derve bûm li Ewropa bûm kêm zêde tiştekî serê min nehat. Wekî ew kesê ku man li wir, man hêsîrê siyaseta wê rejîmê xwînmij, zaîden wek bêje qedera wan ma girêdayî bi ew tiştê ku îmkaniyatê ê ku hebûn li wir. Yanî ne ji alî aborî de, ne ji alî komelayetî de, ne ji heta urf û adetê însanê Sûrî hatin guhertin. Giş mabûn wek bêje ji tirsa ku xwe biparêzin ji tundî û ji wek bêje Doktor em du qonaxa pêk ve girêdîn. Qonaxa 12 13 salên şerê navxweyê Sûriyê gel vê qonaxa nû yanî ew qonaxe hind hestiyar bûye karîgerî ser Rojhilata Naverast hemiyê dikir û destê derve jî gelet tê de bîne. Nûke jî heman karîgeriya Sûriyê heye di van pêşhatan de. Eva çê dibit karîgerî li ser Rojhilata Naverast bi giştî dibit. Kak Civan Sûriye bi hoyî wek bêje gelek sedeman yek ji wan jî coğrafya wê siyasî dina dikare bêje yani gelek bi manak ji mana wek dilê Rojhilata Navîn sînorê wê li gel Îsraîl sînorê wê li gel Tirkiye li gel welatê Erebî giring wek Iraq wek Urdun û Libnan ewana hemû yani giringiyek taybet dide Sûriye. Ew siyaseta ku li Sûriye bê meşandin wê kargeriyê bê guman li ser van sînorê van welatan wê hebe. Û em dibînin jî bi rastî xwe mubaşer ne tenê ev de di welatê dorûber ê herêmî ê îqlîmî her wiha ji welatê zilhêzê dinya hemû destê wan bi şêwekê şêwan li nav siyaseta Sûriyê de heye. Hewl didin wek bêje kargeriya wan hebe li ser pêşbirin, paşbirin wek bêje tesîrkirin li ser siyaseta ku Sûriyê tê meşandin. Evana giştik ne ji valatiyê tên, ne ji ebesan tên. Ew ji sedemê wan hene û yek ji wan jî yanî berê hûn xweşik li nav exbara de ne. Gava wezîrê derve ê Îsraîlê Gideon Saar gava got amaje bi Kurda kir miletekî mezin e mafê wî jî heye wek hemû van miletê dîtir wek bêje çarenûsa xwe bi destê xwe bike û mafê wî jî heye dewleta xwe çêke. Gava çekê wa got û em karin jî bibin alîkar. Ev giş şexsekî got. Yani ji alîkî jî got. Întilaqan ji çi ji wan siyaseta wan a daxilî çi ji wan tê xwestin. Ê wan teqrîben şeş heft bereve kirine bi welatê erebî re. Ji wan re lazim e netewek mezin wek Kurdan heta bi awakî xêr mubaşir piştgiriya wan bike. Yani ji wek bêje teatufê bike li gel siyaseta. Ev hişt got Tirkiye biheje. Heta Bahçelî bi xwe got ka em ê Ocalan bîne ji hepsê û bera bişan û bera van tiştan wek bêje sist bike, nabide, kêm bike, nehêle. Yani evana tiştek tesîr wek cenabê te got kargerî rastixwe ye, mubaşir e. Madem hosa karîgerî rastaxwe ne em vêca Kurda bi tenê wekî te jî maje pê kirî. Derfetên pêşiya Kurda zêdetir in mafên xwe bi dest bixin. Yan jî bi rastî metirsî li ser zêdetir in di vî demî de? Walla ew her du jî hene. Her du. Tiştek tune bi destxistina mafan bê metirsî, bê rîsk, bê mucazefe. Her tiştekî îcabî, pozîtîf li aliyê wî dî jî heye mesela îşaretê negatîf ê silbî. Tiştek tune bi 100% hemû îcabî be û tenha ême îstîfade bikin. Beramberî wê jî ême semen didin, nirxê wê didin. Îca ew siyaseta a ku îro ku Mihemed Ebû Mihemed Colanî dixwaze bike, me me bihîst ji nav ragihandina çi ragihandina sosyal medya çi ragihandina bêtir klasîkî dibêjin navin hilbijardine. Ji wan nava mesela Riyad Hicab serekwezîrê ê ji Esed qut bû. Ca kesekî ne xerab e. Yani min bi xwe pêr dawîstandî û zêdeyî careke me hevdû dîtî û yani Danûstandinê mubaşer me pê kirin. Ega ê wek wî hebin insanên ilmanî ne, sekulêr in, insanên bawerî bi wan tê kirin, kesên xwedî mebde in, xwedî prensîp in. Yanî ewî yekî got serokwezîr bi çî zêtir jê lazim e. Dev ji mensebê xwe geriya, dev jê geriya. Ji bo çi? Ji bo nerazîbûna xwe bide xwanêkirin ji hin siyasetê Esed. Eva ye nîşanek gelek mezin e. Wekî ên û kesekî Şiyawa kesekî fi'len êjayî gotê baweriyê pê bîn û piştgiriyayî bike wek bêjê. Wî hilbijêr ji bo qonaxek dîtir. Piştî piştî kes bête destnîşankirin ya giring destûr û desthilata Sûriya paşerojê ye. Û hindî paştir e pêkhateya Sûrî aloztir dibit. Yanî ji bilî navxwe xelkekê zêde çûyne ji derve êdî jiyana Ewropa gelek ji wê cuda ye Rojhilata Naverast ew jî renge zêde vegerneve. Sûriyê pêtiviya çi desthilatek hebit nêvbera berê û paşerojê de? Kak Civan, em ê wek belkî cenabê dizanê ez ji sala hema ji nêş ji destpêkirina opozisyona Sûriyê îro ro nema ji opozisyonê yekem konferansê opozisyonê ji dervî welat bû çêbû li Antalya bû li Tirkiye. Nihayeta meha may a pênca û destpêka meha şeşa. Ji nav Kurdan ême 56 kes bûn. Ji dora 250 hebê em 56 kes bûn. Kurd ji hemû grûp û partiyan. Lê kesek bi navê partiya nehat. Em çar kes hatin hilbijardin endamê heya îdarî û ez teke şexs bûm ji nav Kurdan bûm endamê komîta tenfîzî a tenfîzî. Yani çi baweriyê wek pirsa te çiqasî bawerî tê yani pir zehmet e. Ême hîç bê xibret û tecrîbe ne li gel haw çi hewelatî xwe yani ji pêkhatî dîtir. Piter rûndin gava gi mesela niqaş am bin, konferans bin me xalek nivisan xala çara ser çonetî çareserkirina kêşa Kurd li Sûriyê. Hemû mutefaq bûn. Min ez bi dereca siya ji dengan derketim wek bêje temsîla Kurdan bikim. Dê gelek ser wext neçû. Du meh sê meh. Meha ewil em çûn Mosko ji meha di eynî meha şeşa de em çûn Mosko li wê de xilaf ket navbêna me. Ez endamê şandê bûm. Ez tiştekî dibêjim ji bi navê Kurda çi min divê tiştekî Kurda bêjim. Hava min qise kir yekî destê xwe dike bi erebî ji min dibêje dibê mafê te tune tu vê dekî behsa Kurda. Wêşta zî. A meha piştî wê meha hefta çarê meha hefta ev li gelek jî em gotî jî dibêjim em çûn Parîsê siyasetmedarê bi nav û deng fîlosofê Fransî mezin Bernard Henri Lévy ji me re mu'temerekî yekcar gewre çêkir. Çarê meha hefta yani meh du meha meh û nîvekê berê piştî wê konferansê. Îşe gelek çar kesê ê ku pêştir serokwezîrtî kiribûn li Fransa amade bûn. Jimarek mezin ji wezîra, ji endamê perlemanê, siyasetmedara, rojnamenûsan, nivîskaran kesê fe'len xwedî şiya, xwedî îmkaniyat, xwedî wek bêje siyasetmedarê bi nav û deng. Dîsî jî ê ê ê şexsê wehîd bû ê Fransî diştexilî ji nav delegasyona me ez bûm. Hemû ew tiştê ku wî digot çar rojê ewil berî gem herin konferansê em li otêlê dihat ji wan digot ka em çi bêjin, hûn çi dixwazin, hûn ji çi re hazir in yek bi yek a ji Ixwan Mislimîn ji Îlan Dîmeşq hemû ew pêkhatê ê wê konferansê ê Mu'temer Sûrî Terî. Hemû xwe da alî. Newêrî bûn, digotin wellahî hemû jiyana xwe me bi Felestîniya re alîkarî kiriye, zam çi navê me bar derketiye, em naxwazin bi vî şexsî re heta sûret di derkevin. Yani nayên ser menasê, di sûretê ê rûniştinê jî ne sefa yekê ne di duwa ne sêya şeşa wir di ji bo sûretê wan di dernekeve wek ino beşdar bûn. Îca ev kesê ku du dulî bi li wê dereceyê. Yani ji bilî hindê jî rastî jî tirs jî destê dilê wan a daye hişta jî diyarî neka dê çawa ew desthilata pê. Na ew hatine endamê yek konferansê ne. Xwedê giravî dixwazin Sûriyê biguherin. Me bi nivîsandin madde û wek bêjê tiştek me ser hev kirî me bela kirine. Fransî em dawet kirin û wê çaxê jî Ew xwedê vana heta ji bo me telefonê Obama kir, telefonê Nicolas Sarkozy kir, serokê Fransa wê çi. Yanî îmkaniyatê heqîqî li ber destê me hebûn ku em herin, em em nîzam biguherin. Em bibin wek dibêje hemû kesî bawer dikir zêdeyê sê meha çar meha dirêj nake. Lê em te behsa muarazê kir, muaraza me me baweriya me bi hevdû nedihat. Wek min got yanî tiştek me ser îtîfaq kirî bi nivîsandin reş ser spî me îtîfaq kirî ji bo çênekê. Nûke jî ew bawerî nîne bi zehmet ew bawerî çi bi Doktor Redwan Badînî gelek gelek spas mamostayê zanîngehê tu digel me de bû gelek xoşhal bûm doktor. Ez jî gelek spas kak. Her bijî doktor.